Hogir berber nivîsî, di govenda nedîtbar de bextê nivîsandî û vîna azad. Bext û vîn govendek nedîtbar e. Govendek e ku di navbera ronahiya heş û taristana çarenûsê de dinilize. Bi ritmeke razdar ku dilê mirov dihejîne. Bext ne tenê ew tişt e ku bi serê mirov tê. Lê bersiveke bêhêza mirov e ku li hemberî wî tiştê ye. Di zimanê Ereban de jê re qeder tê gotin. Ev peyva kûr, di hişmendiya bêdawiya mirovan de pareke taybet ve qetandiye û tê de cih bûye. Lê gelo ev par zindaneke bi têlên hêsinî hatiye xemilandin. Yan renîşandareke nazik e ku di okyanusa bêbinî de rêberiya mirov dike. Rihê mirov bi sed salan e di lêgerina vê sirê de ye. Hewl dide ku vê Siûdî çareser bike û di navbera azadî û neçariyê de hevsengî bibîne. Di dîroka felsefeyê de çarenûsek her tim li ser vê xeta nazika di navbera bext û vîna azad de hatiye danîn. Her sedemek bandorek xwe afirandiye û gerdûn mîna mekanîzmeke saetê bêkî masî ku dixebite. Lê gelo hilbijartinê mirov tenê xeyalek e, an rastiyek dijwar e. Mirov mîna kevirekê di valahiya asîmanan de hatiye daliqandin. Gava difire bawer dike ku bi vîna xwe ya azad diçe. Lê tiştekî nedîtbar heye ku ew kever li wir bi cî kiriye û ber bi cihekî nenas vedibe. Gava mirov bawer dike ku azad e di rastî de dike bin bandora wê hêza xwe ya mezin û bi fersendê ve girêdayî dimîne. Bereva jî vî felsefeya egzistansiyalîst têgeha bextê ferskirî ji kokê ve ret dike. Jean-Paul Sartre bi gotineke tû ji kûr dibêje: Mirov ne ku heye, lê hebûnê hildibijêre ku mehkûmê azadiyê ye. Di vê nêrînê de çarenûs tenê tablokê spî ye ku mirov bi firçeyê vîna xwe xêz dike. Ew ne pêşdiyarkirî ye, lê di pêvajoya herikîna jiyanê de tê afirandin. Di wêjeyê de çarenûs gelek caran wekî neçariyekî trajîk tê nîşandan. Di trajediya Yunaniya kevin de mîna çîroka Oedipus mirov ji tiştê ku jê direve. Tam li cihekî ku qet hêvî nake lê rastê. Ev îroniya çarenûsê ye ku deriyên bela û êşan vedike. Lê di wêjeya rojhilatî de bext bi dengekî nermtir û lîrîktir tê bilêvkirin. Li vir mîna nexşeke xweşik e ku di nêrîna sofîstîk de ne zordar e, lê rêber e. Ew rên xeternak, tozgirtî û bistirîn e ku evîndar ji bo têgiştina hezkiriya xwe di her zor û zehmetiyan de derbas dibe. Mirov tenê wan xetên tevlev ên li pişt nexşê dibîne û wateyeke nefamkirî didîye. Lê nexşkarê hoste ji pêş ve tabloyeke bi taybet dafirin û nîşan dide. Di nav gotinên jiyanî û rojane de her tim tê gotin. Qedera wan di eniya wan de hatiye nivîsandin. Carek ev qeder bi bûya qeder e, Xwedê kiribû, bextê te reş e, Siûda te tune e. Di tesewufê de ev hevsengî têra xwe kûr e. Qeder hêza Xwedê ye, lê vîn jî ji bo mirov diyariya wî ye. Mirov bi hewldana xwe qedera xwe temam dike. Lê ev gotin çi qas rastin? Hewldana mirov di van gotinan de hêza herî biwate û zindî ye. Bê vîn û hewldan qeder kêm dimîne, nexşeke neqediyayî li ber dest e. Ya rastir ev e ku mirov bextê xwe ne wekî pelekî hişk ku bêçare ji ber batê kilkirin bihesibîne, lê wekî keştiyeke bi kelekî xurt bi bayê digire û di derya mezin re derbas dibe bibîne. Ba yanî bext ne di bin kontrola mirov de ye, lê awayê dayîna kelekan û berê keştiyê bi temamî bi vîna mirov ve girêdayî ye.
Çarenûs ew notayên razdarin ku di perdaya guhê mirov de têne lêdan. Lê mirov bi hunera xwe wan notayan bi kêjan awazê, bi kêjan rih û çiqas kur distirê. Ev yek jiyanê dike şahesera bêhempa. Jiyan ne dawiyeke pêştiyarkirî ye. Lê pêvajiyeke bûyînê ye ku heta hilma dawîn berdewam dike. Bi her gavê mirov tê xweşkirin û dewlemendkirin. Di vê govenda nedîdbar de bext û vîn tevlev dibin, ji hev vedqetin û bîna ronayî û siyê di govendekê bêdawî de dîsa dibin yek. Mirov di vê dîlanê de hem temaşevan e hem ji govendgêr e. Dema mirov gavên xwe yên resen bi ritma jiyanê razdar re hevdeng dike, di navbera bextê nivîsandî û vîna azad de ahengeke bêhempa dafire. Azadiya rastîn belkî jî di têgihiştina vê govendgeriyê de ye. Ev govend ne tenê çarenûsek e. Ev şahîdiya herî kûra hebûna mirov e ku bi her lêdana dil re xwe dubare dike û dide jiyîn.